Em nebîne ji van sê tuxme kesa. Nebîne ji êkên wan an du an ku her sê van tuxme kesa. Yani ev sifatê tenê nik me nebin. Peygamberê me aleyhissalatu vesselam di hedisekê de dibêjîtin thelâthetun la yenzurullahu azze ve celle ileyhi. Sê tuxme kesin Rabbul Alemîn berê xwe nadetê. Roja qiyametê taban. Thelâthetun la yenzurullahu azze ve celle ileyhim yevmel qiyame. Kîna ya Resulallah yê êkê dibêjîtin el-aqu li walideyh. Ew ê li gel deybavê xwe yê xirab dilê wan dihêlîtin, wan aciz diketin, wan berteng diketin, wan tengav diketin, dilê wan dihêlîtin, dilê wan nexweş diketin. Ev e Rabbil Alemîn roja qiyametê bi çavê rehmê berê xwe nadetê. Eger ew Rebbê ku hesabê li gel me biketin û bi çavê rehmê berê xwe nedete me, pa dê hêviya me kî bîtin me li wê tengavê wê nexweşiyê bînte derê û tiştekê me biket. Heger ew xwe yê li gel me aciz bît û yê twî re bîtin, pa me hêvî bi kê dî hebîtin û me hêvî bi kê hebîtin. Yê duyê anku ya duyê wel mer'etul mutereccîle. Ew jinka xwe wekî zalama lê diketin. Bi dengê xwe, bi libasê xwe, bi rêveçûna xwe, bi pirça xwe, bi şêweyê xwe yanî hemî xeml û xêza xwe, xwe wekî zalama lê diketin. Pirça xwe wekî zalama lê diket. Cilkê zalama dikete ber xwe û rêveçûna zalama bi rêve diçîtin. Û dengê xwe wekî zalama lê diketin. Eva henê jî êkî li wan tuxme kesa ye ew ê di roja qiyametê Rabbul Alemîn bi çavê rehmê berê xwe nedetê. Yê siyê we deyyûth ew mirovê xîret li ser ehlê xwe nebîtin, ser ehlê mala xwe nebîtin. Vêca cilkê dibê serûber bikete ber kiça xwe, ber jinka xwe, ber xwişka xwe wekî pentor û sentora û sîngê rîsûvala û perça berdayî û yan jî heger ev ê tenê kevne di fahişê jî da evî guh lê nebîtin. Ev e Rebbil Alemîn roja qiyametê ev ê çavê rehmê berê xwe nadetê. Ja me hêvî ye em hemî xwe El van sifata bideyne paş û xwe dîr ragirîn, çunku roja qiyametê rojeka giran e û rojeka geleka mezin e. Yewme terawneha tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at ve tada'u kullu zati hamlin hamlaha ve tera nase sukara ve ma hum bi sukara velakinne azaballahi şedîd. Me hîviye ku peyama me gehişt bîtin, em hewl bideyn xwe bo roja qiyametê amade bikeyn û ev sîfetê xirab, van sîfetê xirab li nik xwe nehêlîn û xwe bi zalame bizanîn û xwe bi mirovê baş bizanîn bo dey babet xwe û jinkê me jî ew jinek ev ê ku wekî xwe zalame lê dikin, xwe li vî sîfetê henê bidene paş. û xwe parêzin çunku roja qiyametê ya li berîka me ya li pêşiya me û ya em dê gehînê û dê çîn dê gehînê îca heta wextê wê têtin. E kî dê gehînê e kî dê gehînê bes heta wextê wê têtin. Îca me hêviya em xwe pak ragirîn paqiş ragirîn amade keyn bi wê roja qurs û giran. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.